Ezîze Aya ku 53 salî ye her roj sibehî zû tê û li vê kargehê nanpêjî dike. Bavê Ezîze Ay jî yarîzanê futbolê bûye û hêj ku Ezîze sê salî bûye çiye ser dîlovaniyê. Lê her çiqas bavê Ezîze neyê bîra wê jî, hezkirina bavê wê ya futbolê bi Ezîze re berdewam maye û Ezîze bi hezkirina xwe ya werzişê û futbolê bêy ku guhdariya qedexe, bertekên hewldoriya xwe bike, berdewam kiriye. Ezîze Ay tîne ziman ku bi werzişê xwe bi hêz hêz dike û li her ciyekî werzişa xwe didomîne. Ay radigihîne ku li kargeha ku nanpêjî dike jî her ku derfet dibîne werzişî dike. Serê sibê radibim şeşe de heta têm îş saet dibe heft li vê aşîtî dikim. Şîvê xwe çê dikim saet yekî de îşê min diqede, yek û nîv şûnda heta çara li vê şixura ew ê xwe jî dikim li hundir de, îdman jî li vê dikim. Saet çara de derdikevim diçim sîporê, sîpor saesî nêzîkê Mala min e. Azîze Ay piştî xwarinê amade dike û karê xwe xilas dike, goga xwe hiltîne û ji bo antremanan berê xwe dide sehayên werzişî. Azîze Ay li gundê Tîl Elo ku ser bi bajarê Diyarbekirê ve ye, li erd û zeviyan bi goga futbolê radizê û radibe. Piştî ku rojnamevanekî hezkirin û baldariya Ezîza Ay ya futbolê wek nûçe çêdike, Kuluba Futbolê ya Diyarbekirê wê ji bo yarîzanî vedixwîne û di 48 saliya xwe de Ezîza Ay lîsansa futbolîstî werdigire. Piçûkayî de heta ana Iraqê min hebû, avê min futbolcî bû. Piçûkayî diçûm mektebê top dilîstim li wê gunta bûm. Ew çax ji min re digotin eyb e. Wer îrenmîş bûm bûm nehîştin herin ewê futbolê. Ez ji xwe ser hespê xwe re siwar dibûm diçûm ewê nav erdê xwe li wê topê xwe dileyîstim dihatim halê. Îca dihatim halê torbê kayê tije dikirim li axurê îca box ji xwe ew dikirim. Ez ana Erxenî maqam Sîporê de me aktîf im. Îsa jî ez ê ji xwe bi topê xwe bilîzim. Niyeta min antrenorî ye. Azîze Ay ji ber hezkirina xwe ya futbolê dibîstanê nexwendiye. Lê ji bo ku bibe rahêner jî pêwîstiya wê bi dîplomayê çêbûye û ji bo xatirê futbolê dîplomaya xwe jî wergirtiye. Azîze Ay tîne ziman ku xeyala wê ew e ku wek rahênera futbolê rahêneriya tîmên futbolê yên jinan bike. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.